Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her şivê Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Alî Îmran ayet 103. Ka Rabbê alemê Çi bang û emr û fermana li ehlê îmanê dike em guhê xwe bidinê de. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku we îman û bawerî anîne. La te'kulur rîba Ribayê nexwin yanî faîzê nexwin. Az'afen muzaafeten Ew Faîza ku wilo win qat qat, zêde bi zêde hûn dixwin nekin. Yanî gava te perekek te bi deyn da yekî û wextê wî hat û deynê te neda te nebê wela ez ê faîzê babêjime ser, ez ê zêdeyiyê avêjime serê wilo nekin. Wettaqullah, teqwayî Allah Teala bikin. Yanî dev ji vê faîzê berdin. Leallekum tuflîhûn, muheqeq hêviya heye ku hûn xilas bibin. Mana wê çi ye ku hûn dev ji faîzê bernedin, xilasiya we nîne. Kar û qezenca we nîne. Xilasî, kar û qezenc ji devjêberdana faîzê de ye. Îro dinya alem ji bo ku bi faîzê emel dike, Lomanê ev nexweşî ev bela bi ser me de tên. Li welatê misilmana ji ber ku faîz anîne nav xwe de qanûnê beşerî, laîqliq û demokrasî û komunîzm di nav wa de ye, weke hemû pîsîtiya Ji vê faîzê re jî vê çawa îçkî serbest e, qumar serbest e, zina serbest e, faîz jî eynî wilo serbest e. Lomanî misliman Allah Teala va bela musîbeta bi ser wan de dişênê. Û wettequn nar elletî Û wettequn nara letî û xwe biparêzin, xwe ji wî agirê we ku uiddet lilkafirîn ku ew agir ji bo wî kafira hatiye amadekirin, hatiye hazirkirin. Naxwe di vê ayetê de jî eşkere eşkere ji me re dibêje agirê cehennemê ji bo yî kafir Allah Teala ve etî'ullahe ve resûle îtaiya Allah Teala bikin û îtaiya Resûlê wî bikin leallekum turhemûn hêvî heye ku muheqeq rehm li we werê kirin. Mêzena di vir de jî Allah Teala eşkere eşkere îtaiya Allah Teala bikin û îtaiya Resûlê wî bikin. Îtaiya Allah Teala bikin yanî tiştê ku Allah Teala di Quranê de gotî qebûl bikin. Îtaiya Resûlê wî bikin yanî tiştê ku Pêxemberê me di hedîsê xwe de di sunneta xwe de gotî divê ku em wa jî qebûl bikin îtaetê ji wa re bikin ha hingî wê rehm me werê kirin. Naxwe kesê ku îtaiya Allah Teala neke, kesê ku îtaiya Resûlê wî dawiyê Muhammed aleyhîsselatu wesselam neke rehm lê nayê kirin. Naxwe Evan kafiran ku pêxembertiya Muhammed aleyhîsselatu wesselam qebûl nakin, Allah Teala roja qiyametê jî rehmê li wan nake. Û dîsa gelî bawermenda, we sarî'û bilezênin îlâ mexfîretin, bal wê mexfîreta, bal wê efûkirina min Rabbîkum ku ji cem Rabbê we ya, baz bidin. Ecele bikin bal wê efûkirinê ve û we cennetin û bilezênin bi bal wê cenneta ku erzuha semawatu wel erz ku ferehiya wê weke ferehiya erd û asîmana ya. Îdî ev cennet ji kê re hazir bûye? Uiddet lilmutteqîn. Ji mutteqîna re hatiye hazirkirin. Mesela ya agirê cehennemê ku uiddet lil kafirîn, behsa agirê cehennemê de ku ji kafiran re hazir bûye û behsa cennetê jî ku ji mutteqîna re hazir bûye. Mutteqî kîn in? Ew ehlê îmanê ê ku teqwayîya Allah Teala dikin. Ez ê va hinek wesfê wan ji me re bêjim. Ellezîne ew ê ku yunfîqûne fis-serraî we'd-darraî ew ê ku mal xerc dikin di kêlîka ferehiyê de jî û di kêlîka tengayiyê de jî yanî di zengîniyê de jî û di feqîriyê de jî mal xerc dikin. Wel-kazimîne el-geyza û ew ê ku qehra xwe daqulpênin. Wel-afîne anin-nasî û ew ê ku însanê efû dikin. Wallahu yuhibbul muhsinîn Allah Teala hej kesê ku va qenciya dikin. Û ev jî muteqî ev in, Wellezîne îzâ fealû fahîşeten, wate ku fahşatîkê, gunehekî qebîh dikin weke zinayê, aw zalemû enfusehum, yan zulmê nefsa xwe dikin, yan îdî gunehê wekî din, zekerullaha, Allah têne bîra xwe, cezayê wî, ezabê wî têne bîra xwe û festexferû lî zinûbîhim û ji bo gunehê xwe Efwa xwe ji Allah Teala efwa gunê xwe ji Xwedê dixwazin û ji xwe wemen yeğfirud zunube illallah ma ji Allah pê ve kî guneha efû dike û welem yusirru ala ma fealu û li ser wa gunehê xwe îsrar nakin dewam nakin naxwe mutteqî ew in li ser guneha dewam nakin wehum ya'lemûn û zanin ku ev tiştê ku dikin guneh e, zanin ku xeta ye, sûc e, zanibin. Haûlaîke vanê wilo cezauhum mexfîretun mîn rabbîhim cezayê wan efû ke ji cem Rabbê wa ye û we cennatun ew bax û baxçê wilo ku tecrî min tehtîhel enhar Di binê wan re çem diherikin û xalidîne fîha heta hetayê.